Wellahî ez mirim Zeydo, ev çi bû? Ayy pişta min şikest. Deka hinekî sebir bike lê. Hinekî sebir bike. Zelîx! Ha dayê. Aferin keça min re. Ez benda we me çend saet e hûn kî ma? Xwedê ji te razî, destê te sax be keça min. Ay. Kurê. Malê! Ma hûn mêvana nahewînin, bijîşkê mala we hat. Weyla weyla kurê min a, weyla leymona, weyla pirteqala, weyla mirîşkê min a te bi xêr hatî. Dayê ne mirîşk, bijîşk, bijîşk. Kurê min yek hêka dike derman e, tu jî dermana didî nexweşe, weyla qurbana beşda kurê Xwedê. Ha, tu bi xêr hatî. Na bi xêrê da min. Te ji ku stand gömlekê xwe? Rê de bela dikirin. Hela xwe bidin alî ji ser kundire min a dixtare min o. Zanî kurê min dema ku tu biçûk bûyî me digot ser kundiro lê şikir ji Xwedê re îro bûwe bijîşk û hatiye malê ji niha pê ve êdî bavê te wê heft qotî tu dil vexwî. Vexwe Zeydo vexwe bijîşkê te hatiye weyna qurbana zeyê te. Îja ez bûme bijîşk hûnê tiliyê xwe di pirîza dakin. Ma hûnê ava kelyayê bi ser xwe dakin. Na na xwe miqate bin. Birako, ana hate bûyê bijîşkê çi yanê bijîşkê çavan yê guhan yê poran ya diranan yê çi? Her tiştî jî zane. Xwişka te ye. Ez bijîşkê hemî nexweşiya me. Wek mînak plastîk cerrah. Ew kesên ku laylon bi ser canê wan de dihelin tên ba me ji bo tedawiyê. Plastîk. Belê. Yan jî radyolojî. Dema mirov zêde godariya radyoyê bike ew nexweşî li me re peyde dibe. An jî karyolojî. Ev çi ye? Mirov zêde li ser karyola rakeve. Ew nexweşî li me re peyde dibe. Lê nexweşiya herî muhîm patolojî. Mirov zêde patîla bixwe ew nexweşî li me re çêdibe. Welleh. Ew te ji Voltran çêkiriye. Aferin. Aferin kurê min e, kurê min bûye notun ney libis tezbî her libekî derman e wila kurê min o. Ez mirovekî muhîm im. Divê sibê lêxim herim. Wê kurê min wate here ku de? Hê te hê nehatî li ho. Wate hatî agîrekî kanekî me beygetekî. Kurê min wate li ber pazê erê nake til malî. Ez mejiyê xwe dixebitînim. Na na nexweşekî pir giran heye hûn dizanin. Ji 12 welata profesorên mezin tên. Em ê sibê têkevin emeliyata wî. Ez jî yek ji wan im. Ey Xwedê şîfa bişîne. Wey Xwedê şîfa jê re bişîne. Kurê min nexweşiya wî çi ye gelo? Pah pah. Bavo darçîn û neneya wî ketiye. Kîmyon û bêştirliya wî jî zêde bûye. Dema bi şev radikeve çavê wî kes dibin. Ha wele zimanê wî reş dibe. Guhê wî spî dibe. Bi Qudûsî ketiye. Me bi zincîrê wî li nexweşxaneyê girê daye ana. Kurê me, kurê me ne karê bijîşkan e. Gerek e ew kes heft sala ser hev here ser ziyaretê û xêra belav bike. Qurbanê jê ka. Kurê me dev ji wan berde ê. Yaw ez dibêjim ez hindik maye miriya ji mezela derxim. Hîn behsa çi dikim. Çima giyayê hewşê bawa xwe tehle ya? Na na kurê min na na. Dema tu çû emeliyatê xwe dûrê nexweşê bike ha nexweşiya wê nekeve ser te çavê te kesk bibin. Erê erê. Na na ez beriya emeliyatê em sê lître narkoz didinê. Sê lître! Erê divê çend lître be? Pênc pênc kurê min pênc. Dema rat em sê lître didinê dibe wek asab û keyf. 300 sal radikevin. Şiyar dibin dibê hela hela ka wî lempê bitefînin em hinekî dijî razên. Ê kurê min çima na xwe tu ji bo bavê xwe dermanekê tu nabînî. Bavê te dizane ti kar û barê jî nake dema ku dimeşê bêhna wî diçikê. Ka dermanekê ji bo bavê xwe jî bibîne. Bavo beq li ser qelbê te ye. Beqê peftayî. Na na min heneka kir. Xwê he xwê. Xwêya te ketiye. Divê tu rojê tasek xwê bixwî. Kurê min ma bavê te bi zîne xwê bixwê girî. Bavo, mantiqa bizin û mirova wekî hev e. Ew ji bo rûn mûnê wan goştê wan zêde bibin xwê dixwin, divê tu jî bixwî hinekî. Bira ku zêde xwe bixwe wê gurçikî wê nikaribin bixebitin, ew ê çawa be? Ya tu va tişta ji ku zanî? Ez çavê mirova dinêrim ez zanim çi nexweşî bi wan re heye. Wa! Ka were çavê min binêre. kanê nexweşiya çavê min çi ye? Xwe binêre binêre kurê min binêre. Ela bise te muayene bikim. Muayene bike muayene bike. Hadî. Xwe te. Ev ev ji bo kibû la? Bêje bêje ku. Erê ka çavê te binêrim. Du masî xuya dikin çavê te de. Yek mezin yek biçûk. Li pêşiya te jî rêyekî pir dirêj heye ha. Di wê rêyê de sê kes bi te re ne. Yek, du, du, sisê. Ê sisiya dijminê te ye. Hay ji xwe hebe. Keko te çavê min muayene kir yan te falan nêrî min qet fam nekir. Ji bo ez te muayene bikim divê em gazî vîdajorê bikin ew şîlaqê gemarê çavê te paqij kin perê. Dayê ez çi bikim her tim çavê min hêsir dibin ji ber wê. Çavê xwe nexênine heneka dike wî te ji bijîşkê bixwenda. Na na pir ji ev ez dikin. Hingî ez dikin em dest serê hev dikin. Lê ji bo te dermanek min heye. Divê tu bi şîrê bizinan çavê xwe bişo. Lê bi qiloça ê qiloçê wan digê pey guhê wan bi wan. Êca bizin êca bizina bi qiloç erê. Baş e ku te nego çavê xwe bi şîrê xezala bişo. Ew jî der şîrê xezala jî derman e. Ê kurê min çima tî bavê xwe re nabêjê ew ew ji bo xwê daxistinê ye. Pah! Nada bo. Seydo Seydo. Ew ji bo ew kê bawesîr. Dema mirov bi bawesîrê bikeve divê xwe tehzî bike. Hundirê teştekî şîrê xezala tijekê rojekê tê de rûnê. Bawesîr mawesîr tiştek namîne. Seydo. Kuro xwezî me bizanibûya şîr ew qas dermanê hemû nexweşiyan e. Wellehî me şîrin miya ê çêlekimê bimiçiqanda bimiçiqanda bimiçiqanda. Keko yanî xeynî şîr wekî aspirîn, wekî derman, heb, reçete, şurûb, merhem, tiştên wisa hene cem te? Erê qe em nizanin. Em zanin lê ez ne wek ew bijîşkên emperyalîst, kapîtalîst, Antîmîlîtarîst, pesimîst, tim, tim ê min dermanê min ji xwezayê ye. Çawa yanî? Wek mînak şîr, mast, zeytûn, ama firingî miringî tiştên wisa. Birako min nedizanî taşteya me bûye dermanê. Lê te tiştek jî bîr kir. Çi? Hêk. Hêk dermanê çi ye? Ew jî derman e lê te pîvaz mîvaz ji bîr kir. Çawa yanî? Ji bo te dermanek min heye. Ha. Divê tu pîvazekî bikî du felq deynî ser çavên xwe. Lê ê sora ne yê spî. Wî kurê min. Çi sor çi spî ka çi ferq dike tu were kurê diya xwe re bêje de. Na wisa na bi ana becanê reş û becanê spî wekî yani becanê sor û becanê reş wekî hevin ma. Kurê min girovere yek dirêj. Na yani yani mesela Belîcan ana Bira me got Belîcan hate bîra min apê min ê Elîcan. Ew çi dike? Aho apê te Elîcan efserê mehekê ye di nav cihadê ye. Tu dizanî 40 salî çixare kişand ço dixtor jê re got ke teqez îdî ji niha pê de gerek tu îdî çixarê nekişênî. Erê erê kurê min rengê zer bûye bûye wek simbêlê bavê te. A niha bavo wekî tu dizanî di hundirê belîcanê de nîqotîn heye. He, ez ana cixareyekî organîk çêdikim ji belîcana. Ê wekî apê min dikarin heta şevaqê belîcana bikişînin îja. Hew me ez patenta wî bistînim temam e. Keçe çi dikenî? Tu çima dikenî? Keyfa wê tê. Çivîkek reş derbas bû ez ê patentayê bistînim. Kesê çima me ew çivîk nedî? Min dî, min dî. Ê dî dî ji xwe. Ê keko patente çi çi ji te standiye te na? Kurê min te çend roj te patata ji me re stendiye? Na na ne patat. Patent patent. Ew çi ye? Yanî Em bêjin ev saeta min çêkiriye. Ez dibêjim ev saet ê min e. Yani mucit yani kurê me bûye mucit. Oyla mala Xwedê ava. Oyla mala Xwedê ava. Ê kurê min tu çi baş bavê xwe re tu nabêjî? Ê nahêle. Bavê te diçê nav civata şîn û şahiya daweta mewlûda deqene ez jî xwe pê biwarimênim û ez wesfê xwe bidim ez bêjim ser kundirê min bûye dixtor dermanê filan tiştî dîtiye û ez simbêla qurpê bidimê de. Yanî patent ez ana dest pê bikim heta şevaqê naqede. Ez havînî dest pê bikim belkî zivistanê. Zivistanê dest pê bikim belkî biharê biqede. Ew xwe dirêj in. Çawa çêbû bû werî? Na na bavo. Wisa nebêje niha werî jî dermanê tiştekî ye. Ne wisa keko ka bêje ev dermanê çi ye? Erê erê ew jî derman e. Ew çi ye? Divê hundirê beroşekî de hûn hinekî bikelînin werî. Hema çend pîvaz û îsot mîsot bavên nav hinekî bikelînin. Avayî vexwin. Hema di gurçikê we de çi kîremît, tûle, qûm, gome, mome, sol mol çi hebin giş dihelin. Weyla tu biteqî. Wele inşallah tu biteqî. Keça me, yaw Xwedê ez hêdî hêdî ji vî birayê te dikeme şik û gumana de tu namênî ku bêje rêx û zîlqa çûka jî dermanê filah tiştî ye. Ne wisa bavo ez dixwazim bêjim ku bira. Hege hûn wisa dikin ez ê herim. Na na ew ew. Wî da stê bavê te dîsa wisa ma. Kuro ji bo bavê xwe ji dermanekî bibîne he. Bavo tu çima wisa nişkî Hele hele talê binêrim. Ka were were were. Hele ka dasekî bînin dasekî. Kuro mal dest ara xwe şêr bike mal mîrat. Ay. Na na movkê stê te ketine ser hev ez ê vekim. Aş te re kurê min. Eger ev tê neke piçûk be ez tirpanê bînim. Na na gev nebûn em ê baltê têkevin. Ê temam. Ha. Ka. Ka Zeydo. Zimanê xwe derxe Zeydo zimanê xwe. Ez şeva xwe bîne Zeydo. Kuro ma sere bi hewta û hê ez piçekê dê bitavê re bi dizam keve ku da min da. Kuro ma stê ze'er. Eva bi xêr Zeydo be. Heq navê Xwedê kuro çi ji Zeydo be xêr e çi datiye. Bi xêr hatin ser sera çe çav hatin. Hey bi westin piçekê pêşê kurê me ez meeyne dikirim. Heq navê Xwedê Wallahi eva serkundir e ya eva picî bû me eva destê xwe da serî maşella maşella mezin biye biye tixtor. Ya ji kerema xwe re nebêje serkundir. Serkundirê min îro bûye bijîşk û tixtor hatiye malê. Bijîşk Wey Xwedê emrê wî dirêj bike. Tixtor beg walla marûzatekî me yê piçûk hebû. Em meydana gund û gotin walla kurê te hatiye me got em werin ji te re bêjin. Ya ew em îro çûne bêndera zanî çûne patosê. Ew qiyasê me tune û qiyasê Hecî Elî. Ema ber patosê de Çû çû Xwedê rehma bike. Erê wele hema eva destê terê ma. Eva milê wî terê ma. Eva milê çepê ma wele. Wele me got xwişka min dixdor be. Wele me got niha karê gund e. Meriv karê gund nivî de nikare bihêle. Me got hema bila karê me xilas be berêvarê em evî bêmirazê em ê bixine axê zanî. Hema gotin devê me dabû çawa bû? A Filît. Filîtê me yê belengazî milê xwe yê rastê berda ber patosê. La feqîrê. Erê wellahî. Ê bi hûn çima nabin ba bijîşkekî doktorekî? Ha bibin bibin ba doktorekî. Ji xwe va te ba doktor. Doktor beg ez heyrana çavê te me hema ava milê çepê qiyas tune. Milê çepê qiyas hema milê rastê ew filîtova girîngî tamam be ha. Ez naxwazim. Ya ez qurbana te bim doktor. Min ji destê van cahila xelas bike. Ya çawa milê çep ez ê têkim şuna milê xwe yê rastê ya. Wê gavê wê bibin di milê min ê çep. Ê ez ê çawa xwarinê Ay ev destê qiyas ez naxwazim. Ji xwe nênûkê xwe jî jê nedikim. Ah di bin nênûkê de di bin nênûkê wî de satlek rêxe ye. Ah ka min êro. Ma tenê pirsgirêk ev e. Na na tenê ne ev e. Dema ez nivêjê bikim piştî etehiyat û ez ê çawa tiliya xwe ya şerê rastê bilind bikim. Ew hûn bêjin. Doktor beg, wele rast e lê niha karê me jî nêvî maye divê pilîs divê were me re paletê bike em biqedînin. Hema îro mala bidrû lê binê niha me şûjin û ta jî bi xwe re aniye ha. Min got bira zêde mesrefa we çênebe. Wellahî ha. Hema hema bidrû me re me re temam e. Ya tu pê de tiştek wisa tune milê çepê li ê rastê nay li hev na. Çawa? Nakele. Hay Ya lo lo. bikelîne bikelîne. Ya wele wele Zeydo beg eyb e. Yo yo binê re me me tu şandî seferê hatî ser kerê berê. Ha wele nebêje. Ma Zeydo beg hê nikare milekî milê çepê bi milê rastê ve bidrû. Ewa çand be tixtor. Ê li hev nayê. Teketora me heye mesela motora me wê rojê min lastîka wî yê rastê derxist ew jî te rast aliyê çepê. Erê krîkoyê wî jî min rakir. Krîko jî filîto rakir. Bi destkî. Erê bi destkî rakir. Ê ya ew traktor e viya mirov e ma. Çi ferq dike ha mirov ha traktor. Em her wer wer em her em her cem em wer. Ay. Wer wer wer. Em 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 ji bara re tir çêdike. Mihemed kî ye? Qesabê gund he. Ew bileş te tir doktor. Çiqa şerm e, çiqa eyb e. Kurê mama te tikê li bavê te çi dibû ji tenebûnê çêtir bû ha. Kurê me hema eyb û fêhêr do te em li hember gundiya te em rûreş kirin. Hema te pê ve bidirûdana belkî çê bibana. Ya ma aycix ez ê bidirûm. Keko. Çi? Bêje. Çi? Bêje. E tamam min got li hev nay. Kuro bêje rastiyê. E tamam ez bibêjim li hev nedikim. Keçe ev çi ye pit pita te wî tu çavê xwe belloq dikî. Ya tamam ez ê bibêjim. Ez ne bijîşk im. Ez şanoger im. Min şanogeriyê xwend. Lîstikvan yanî ha. Şanogerî? Anha ne dixtorî te şanogerî xwend? Erê bavo, ê her tim we dixwest, lê min dixwest ez bibim şanoger. Lê xema nexwin. Dema ez rola. Bijîşka dilîzim hûn tên bîra min. Erê wele. Yanî tu nîv dixtorî vêga. E nîv dixtor. Ê mala Xwedê ava. Ka ew das li ku derê? Tu nexeydî. Çima ez bixeydim? Ew das kanî? Babo me Tu nîvî doxtorî kurê min. Tê çi bî? Ka wê ji min re bêne. Ji min re bêne zû. Tişt nabe. Em ê hene ser kaniyê. Ez û birayê we em ê şano bileyzin. Şanowa das kundir. Were kurê were. Ez ez ê jî ji te re tîrata bixwînim. Kurê were were were. Çi?